Hûn li Radya Dengê Gel guhdar dikin. Vedenga Rojava. Ya Vedenga Rojava de ez Kurd Diyar Dirê'î bi we re me. Meha Adarê li ba tevaya gelê Kurd meheke taybetmendiya xwe heye. Di vê mehê de him serkeftin him jî pir qurbanî hatine dayîn ji bo azadiya gelê me. Ji bo nirxandina wateya Adarê û wê bûyerên tê de gorû dane, Bi me re Rêzdar Beşîr Mele, mamosteyê Zanîngeha Rojavayê Kurdistan, em xêrhatina we dikin mamoste. Xêrdar bin, spas. Rêzdar Beşîr, em gelekî kêfxweş in ku hûn mêvanê me ne. Bi rastî îro em weke rojên meha meha Adarê jiyan dikin. Ev meha ya piraya gelê me jî dibêjin meha Adarê tim şîniyan bi xwe re tîne. Ev tê çi wateyê? Çima ev meha ya bûye meha şîniyan? Yanî hinkî em vegerin ji bo meha Adarê kûrheyeke wê em dîrokî heye. Ji xwe Adar heyveke ji heyvê buharê ye. Guhertinên di gerdûnên çêdibin çar demsal tê de nin. Her demsalekê taybetmendiyên wê hene. Li gor dîrokê û li gor efsaneyên ku tevaya miletên dinyayê Li cem wana buhar, dema buhar tê bandora wêna li saykolojiya insana heye. Her feslekî yanî her qonaxekê insan têkiliya wî bi felekê re û bi kewkeba û extîreyan wên re hene. Ji bo vêna bi taybet buhar ji ber ku şînahiya wêna An jî bi di heva heyva Adarê de bi xwe de ku 21ê wêna jî wek heviyeke di navbêna şev û rojê de çêdibe. Ewana tev dê li cem hemû miletan ji bo Adarê û Buharê taybetmendiyên wan in. Ji bo Kurda Adar jî wek navê Adarê bi xwe li cem di zimanê Pehlewî kevn de navê Adarê Adharo Bi vê navî nav dihat lêkirin, derbasî zimanê babilî û aşûrî bûye. Li cem babiliyan navê wêna Heder ew dengê tav û brûska dema tê çêdibe ji wir hatiye. Ketî nav zimanê erebî Adar, ji xwe zimanê erebî jî tu wateya Adarê tune yê, di baweriya min de ji bo kurdan navê wê Adar e. Yanî ji wê zimanê pehlewî kevn hatiye. Çima kurd bi taybet ne tenê kurd hemû miletên îranî ku ji bo wana Adar û bi taybet ji di hundirê Adarê de 21ê Adarê efsaneya Kawayê Hesinkar yanî Newroz. Cejna Newrozê. Cejna Newrozê evaya heger tevî ku efsane bijî di vê efsaneyê de wateyeke xwe yî mezin heye. Yek jê 21ê Adarê weke sersala Îranî yan jî sersala Kurdî 622 sal berî zayînê pê ve ew dibe ser teqwîma Kurdî yanî ana em karin bêjin 2635 sal ev teqwîma Kurdî yekê serê salê 21ê Adarê dibe serê sala Kurdî. Di vir de gor efsaneyê ji xwe em tev dizanin ew dûdirêjê pirsa wêna meselê Ku ew hakim yan jî ew şahên Ezdehak, şahê zalim weke efsane dibêje ku nexweşiya ku pê re peyda bûye du milê wî di du mar çêbûne. Ew milê wî ku marê ku girêkê ku tê çêbûnin bi komkirina wan hekîma û zanayên wê serdemê bijîşkê wî ne. Jê re dermanê ku hatî destnîşankirin mejiyên ciwanan e. Evana tev dê Sembolîk in. Sembolîk in yanî ji hêla sembolî de a ku weke rêbazên ku efsane pê hatinin di serdema ana de ku efsana pê rave û şîrove dikin kûrehiyekê wê yî sembolîk aliyê wê yî felsefî de heye. Lê ya ku mero dihêle sisremet dihêle ku efsaneyên ku temenên wana 5000 sal in Kanî çima ew efsane piraniya wan efsana tenê manin ji bo xwendinê yan jî weke çîrokan in. Lê ya ku zindî mayê û xwe kişandiyê vê qonaxê çima heta ana zindî mayê ev efsane hanê. Heger efsane A Kawayê Hesinkar. Li gel ku gelek efsane jî dibêjin kûrahiyek wê yê rastiyê heye di dîrokek dîroka kevn jî. Yani efsane girêdayî bûyereke dîrokî ye. Dibêje yanî dibe ku xeyal be dibe ku tiştin hinek ji rastiyê tê de hebin yanî aliyê tehlîlê de. Lê çawa heta îro zindî mayî sebebê wê nî bingehîn ku ew tiştên ku tê de hatinin, bûyera ku tê de çêbûyê. Heta îro zindî ye di rewşa civaka jiyana mirovan de. Ji ber ku desthilatdarî tê de heye, zulm û zordarî tê heye, berxwedanî tê de heye û azadixwazî tê de heye. Ji bo vêna li miletê Êranî ê arî yanî evana tev dê li cem wan ev roja rojeke zindî û berdewam kiriye ji hevdu qut nebûye bi tewatir. Bi taybet ji bo Kurda. Ji ber ku di nav tevaya van miletên deverê ê Îranê de ê ku bê statuyeke siyasî tenê miletê Kurd e, ji bo vêna jî Kurd xwe di vê rojê de dibînin êşên xwe û hem jî şahiyê xwe û hêviyên xwe ku rojeke dê ev Newroz ji bo wan bibe rojeke nû di wê rojê de bên afirandin bigihên azadî û serxwebûna xwe. Yanî ew girê didin di wê serdemê de Kurd azad bûn. Temamen eynî wê ew wilo dixwazin vêna. Yanî weke hatî gotin jî ku diyar e ku ne ji ana de yê wek gotinek ji xwe di turasê erebî jî de yê rast heya çi astê dibêje Elî bin Ebî Talib dema ku ereb hatinin devera bakur hatinin Kurdistanê hatinin Kurdistanê wana ev roj derbas bûne û milet dîtine tên. Miletê ku aheng dikirin xwarin û vexwarinê ku danîn û cil û bergê wan û şahiyê wana dibêje xwezka ku hemû roj Newroz bana ye. Yanî tê wateyê ku ew kûrahiya hanê va ew pêvajoya belkî zêdî 1400 salî çêbûye a ew bûyera Elî bin Ebî Talib. Heta roja îro ev miletaya vê ahengê li dar dixîne. Ev ahenga hanê ahengeke şahîdar e yanî serbilindahiyê sembolek e ji bo tevaya miletên deverê bê ferq û cudahî hemû kes Pê radibe bi taybet miletên arî wek bîr û bawerekî yê yekê yê yanî ne îdeolojîk taybet dibêj wek dînikê eqîdakê yê. Her kes bi vê rojê şahîdar e û pê pê radibe û ahenga wê li dar dixîne. Belê Rêzdar Beşîr em bala xwe bidênê te got ba gelek gelê arî ev cejnaya heye weke destpêka buharê ye destpêka sersalê ye. Lê li ba gelê Kurd taybetmendiyek distendiye. Asta cîhanê de dema dibê Newroz gelê Kurd tê ber çavê wan. Çima bêtir gelê Kurd li xwedî Newrozê derketiye? Ji xwe berî ana min jî min got, ji ber ku gelê Kurd di nav tevaya gelan de Îranî jî pê radibin, Pakis Efxanî pê radibin, yanî miletên ku ew ê arîn in, Îranî in tev bi vê cejnê radibin. Bes wê Hemû jî dengê bi alî han xwe ditînin. Her kes jî dixwaze wêne kawa bi alî xwe dibîne. Lê ji bo Kurdan ji ber ku Kurd di bin zulm û zorê de ne, zoreke civakî û siyasî li ser wan heye, mehrûm in ji gelek tiştan. Newroz û agirê wê û extîreyên Newrozê weke sembola azadiyê ye. Ev sembola azadiyê Kurd xwe tê de dibînin ku karibin di vê roja hanê de rojeke dîtir jî bi taybet ji bo vê aliyê wan ê giyanî manewî gelekî girîng e. Kirasekî siyasî lê nebûye mamoste Beşîr. Belê ev di vê pêvajoyê dawî de bi taybet Tevgera Rizgariya Netewa Kurdistan û bi wê di pêvajoyên ku em bêjin van dewletên dagîrker û çewisandinên siyasî li ser tevgerê kurdî û miletê kurd kirin û bi taybet nedihiştin ev roja hanê ev ahenga hanê li dar bikeve. Ji bo wilo ê ku pê radibûn yanî hereke û partiyên kurdî bêtir pê radibûn ji bo wilo kirasekî siyasî lê hat kirin. Li gel ku kirasê siyasî jî lê hatiye kirin lê di aliyê wênî demokratekirinê û civakê de ew di ser asta siyasetê û hizbiyetê de jî. Ya ku ji xwe li di 21 Adarê de salên 1980 Mazlûm Dogan Ku taybet ku dît ev roje anê rojeke watedar e, ewî jî xwest vê rojê careke din bi şêweyekî berxwedanî ku isbat bike ji hem ji miletê xwe re hem jî ji neyarê xwe re ku ev rojaya tim û tim li dar e dikare wêna dîs veşîn bike, ew jî ji xwe wek ku em dizanin pê di êvara Newrozê de wîna ew sê darikên ku vêxistin û bi navê Berxwedan Jiyanê. Ew dikarin bêjin pêvajoyeke nuh îja dîsê def'eke nuh aliyê berxwedanê, aliyê wateya vê rojê bêtir li dar ket. Ji bo vê rojê em hinekî vegerin îja çima em dibêjin êşdar e? Belê. Wek pirsa te. Gelek dibêjin yanî ji Kurda belkî heta hinek wêjevan û helbestvan jî dibêje Newroz yan jî Adar heyveke êşê ji Kurda re anî. Ji xwe tiştê ku di Newroza de çêbûne diyar yanî dibe sidfe bijî jî. Mesela em ê bêjin di sedsala vê sedsala çûyî de ji Lozanê û vir de. Sala 1924 a Abdulqadirê Nehrî li Amedê tê da li heyvê de hat darvekirin. Di sala 1947 a Qadî Mihemed li meydana Çarşira û herdu birayê xwe yî pismamê wî ew jî hatin darvekirin. Mesela em ê wek nimûne salên 1900 Peymana Cezayir. Peymana Cezayir di Belê 75 ew di Adarê de. Helepçe di Adarê de bû. Hepsa Hesîça di Adarê de bû. Mesela me bên ser Rojava. Belediya Qamişlo di Adarê de bû. Daîş xwe di Belediya Amûdê dificiran. A Qamişlê. A Qamişlê wekî di ji xwe li ser asta Sûrî tevdî ew serhildana ku çêbû bi navê Buhara Gelan yan jî Buhara Ereban ew jî di Adarê de bû. Lê ya herî ku balkêş bû 12 Adarê. 12 Adarê belê. Ewa ya cîhekî wê yî taybet em hene em karin heger derfet çêbibe em karin ser wê 12 Adarê jî. Belê ew jî girêdayî meha Adarê. Ew jî girêdayî meha Adarê di. Tiştê ku çêbûne rû didin bi taybet di vê mehê de û lo bi vî rengî derin belkî heyvê dijî ew qet Mehê din dijî ev bûyer hene belê. Ê me va jî wê dibînim yanî di Adarê de ji ber ku xwîn tê guhertin û bêtir insan rengê siruştê xweşik dibe di vir bêtir hez insan hez jiyana siruştê dike dibe belkî bêtir çalak dibe bêtir Enerjiya wî bêtir dibe. Enerjiya wî zêdetir dibe. Belê, belê Rêzdar Beşîr me behsa 12 Adarê kir. 12 Azara 2004an de li Qamişlê ew wek em navê serhildanê Kurd bi nav dikin lê bi rastî komkujiyek derbas bû. Ew komkujiya Qamişlê hûn çawa dinirxînin? Çiqas dest jê hatin derxistin? Yanî ez yek ji wan kesa ku ez hinek şahidê wê bûyerê bûm. Û hem jî ez têkilî ew şandeke ji ji Qesra Cemhûrî hat vê de ez tevlî wê nabûm. Li gorî min heta ana tehlîleke xweşik paşwateyên wê nav xetan xweşik nehatiye xwendin ka ev 12 Adarê derencamên çi bûn. Bêguman ew rojaya paşxaneya wê heye. Yanî tiştê ku rû dayî ne tenê ji bo wê melebê bû. Di sedemên te dî dîrokê jî dibêjî wextê ku şerek çêdibe dîrok di dîrokê dî jî wiha tê gotin ku sedemên nêzîk hene û sedemên dûr hene. Sedema nêzîk jî em tev di dizanin ku ew qebzûna fitîla wêna ji wê stadyoma lîstikê a futbolê çêbû ku rejîmê taximekî ji dêriya anî, ew taximê ji dêrê hatibû, berê hatibû amadekirin. Ne ji bo futbolê hatibû. Li gor ku pir yanî kesên ku dîtinin şahidê bûyerê, berî ku bilîzin li kolanê Qamişlo bi duruşmeyan bang dikirin Fellûca, Seddam û gotinên bêrê ji rimûz û sembolên Kurdan re dikirin wek dev davêtin ser Pereştiya Başûrê Kurdistan Mesûd û Celal û Rêzdar Ocalan. Ev sembolên me yanî xelk teban ew êşandin û çi ferîqa hatî vê de ev futbolê bilîz û hatî şerê me bike. Roja dîtirê îja ji xwe gotê diyar dibe li wê dikê ew diteq. Ew teqîna ku ji hundirê melebê dest pê kir ji wê cê lîstikê lîstgehê Rû da ku ji Dêrikê heta Zorava xelk li ser ew qurbaniyên ku di hundirê wê wî şerî li wê pevçûnê çêbûn vêketineke mezin da ber xwe. Ew ne der encamên tenê ji bo wê lîstikê bû. Di baweriya min de rewşên ku miletê Kurd li pêvajoya damezrandina dewleta Sûrî a netewe, Ew fişarên li ser Kurdan, ew mehrûmbûna wan, ew dixeyrandina domagrafiya wan, ew ku ji mafê nişteciyê hatibûn mehrûmkirin bi zêdî 250,000 insan bê nasname. Yani tev de komî ser hev bûn. Tev de komî ser hevdû bûn, evana tev de bûn dext û fişar ku di cehda Kurdî û miletê Kurd tev de pê dagirtî bûn. Lê Ka îja em ê bêjin ev serhildan be yan jî raperîn be ew gerek serpereştiya wê hebe. Belê. Ew ê bihedidîne. Serpereştiya wê bihedidîne. Tişta ku rû da di baweriya min eynen dişibe tiştê ku li sala 1925 a Şêx Seîd rû dayê eynî dişibin wê ne. Heger Kurda vê xistibe demek Kurda wê saeta wê na û tewqîta wê na wê ew ê destnîşan bikin. Lê li gorî ku mantiqê ku çêbûyî û rûdayî hedesên bûyerên ku çêbûnin tiştekî Kurda di vê teyîna vê çêkirina hanê de, vê îftîala hanê de tune bû. Ti hezirkirin jê tune bû vî alî. A. Li gor min ez tiştê ku min bi min re derbas bû bi taybet li bajarê Amûdê ez vê cara yekê li ser ragihandinê dixwazim ez bêjim. Meş çêbû bi meşê re 100 metrokî meşiyam em giyan navendek jêr bê navenda em dewlî. Li bajarê Amûdê. Li bajarê Amûdê. Dî alem girse mezin bû. Çend tûra li xwe dan girse mezin bû. Mezinbûna wê girseyê nêzîkî navenda Emn Dewlê jê dibêjin. Yekî ji wan endamê Emn Dewlê ji bi netîca encamê ku nêzîkî mala min bû min wî nas dikir ku ez xwarziyê Kurda me. Navê wî jî Mehmûd ji Idlib e. Min got diyar e wê rewşin nexweş rû bidin divê sênga we hinkî fireh be. Ez wilo xewle kirim bi zimanê erebî ji min got, got xal nehnê cayîne awamir eşma yisewû yisewû. Got xalo got ferman ji me re hatî got çi dikim bela bikin. Wextê wilo got çi hat bîra min berî wêna 15 sibatê xelkê bajarê Amûdê xwestin ku daxuyaniyekê li girê Şermola Qubleyî bajarê Amûdê bidin ji xwe re hinek agir dadan got Ew komploya ser rêzdar Ocalan şermezar bikin, heta bi erebeyên belediyê şaredariyê jî bi dû wan ketin. Hemû dezgehên dewletê Temam, dî çûn bera dû wan xort û ciwanan dan. Min got ev dê me min di wir de min nas kir min got komployeke heye. Bi taybet ew xelkana berê xwe dan wê herin Qamişlo. Navendeke di li dervî bajar heye a emin siyasiyê ket pêşiya ciwana û sîlah teqandin. Heta wê serdemê wê wê pêvajoya ku derkevin bajar piraniya ê ku dabûn pêşiya wan berpirsiyarên partiya bûn. Berpirsiyarê partiya ê xuyanî dundurê bajêr di. Dema ku sîlah teqiya ewana xwe ji pêşiyê kişandin. Dîtin ku sibe wê lêpirsîn çêbibe û şopandinek çêbibe, kî ma di pêşî de kes nizanibe kî di pêşî de. Ewana berê meşê zîvirandin neçûn ber bi Qamişlo de û hatin ber bi Ber bajêr de. Heman tiştê ku min pirsî ku li Dêrikê jî wilo bû û li Dirbêsiyê jî wilo bû. Eynî heman fir'ê navenda a emin siyasî de vê tê gotin. Ê begeriyan kî dayî pêşî kes nizanibe kê dayî pêşî. Partiyê Kurdan in heta ana lêkolîn çênebûyî. Zilamê dewletê ne heya ana çênebûyî. Yanî tiştên cihên mexabiniyê bû. Rast e ew xort û ciwan giş ê ku qehr û zehmetî dîtibûn û zulm û zordarî dîtibûn. Li ber çavê wan heta navendên ê xizmetkariyê cê xizmetê wek belediya vana tiştê ku sembol û tilîmora dewletê ser hebû ji xwe re didîtin weke neyar tevî dan ber xwe tevî ew heykelê tamam tevî heykelê ê hafizê mezin jî dan erdê. Ka îja em ê bêjin ev komplo sebebê wê çi ye? Ê min bîr û baweriya min di sebebê wê nî esasî hatina tehalufê li Iraqê û hilweşandina rejîma Baas Sedam Hisên evana sebebê wê nî ê sereke ne. Ku rejîma Sûrî eynî cêwiya hevdû cêwiyê hevdû ne. Berî wêna Bişar Serokê Komara Sûrî tiştê ku bavî wîna ew aliyê tektîkî danûsendinê wî bi Başûrê Kurdistan yan Bakurê Kurdistan re hebûn wek têkiliyê wan î siyasî bi partiya re ew wîna 180 derecî guhertin. Tifaqiya Adana çêkir bi Tirka re. Di heman demê de piştgiriya rejîmê kir li a Iraqê. Ew Ixwan el Muslimîn û kesên girtî li cem wan ew berdan. Ji bo ku isbat bike ku bibêje sê çar çûka bi kevirikî bikuje, yek jê hundirê xwe xwe ew bike wek demanekê bisîne ku ew helwesta kîna kevin ji bo ixwana û ji bo vana bibêje bide xuyanîkirin ku bêje min e. Sebebê ketina rejîma Iraqê sebebê wê nîsereke hebûna Kurdan e. Dibe ku Kurd li vê de jî heman rolê bilîzin ji ber ku helwesta Amerîkaniya di wê pêvajoyê de li hemberî Sûrî di çarçoveyek neyênî de bû. Hin gef hebûn belê. Hin gef hebûn. Ji bo vana evana çawa kirin fikirîn ku ev tiştê ku bibe muhtemel dibe. Mimkun îhtîmalekê 1% bijî ewan ku ev hêza ku hatiyê sor bûyê û hatiyê dagirtin saykolojiya Kurda Toqas pêvajo de dibe ku serkirdeyeke jê re çê bibe, karibe vê hêza hanê li hemberî me bişuxilîne, berî ku ew têkeve. Vê pêvajoyê hanê, vê qonaxê de em ê wê binepixînin û em ê wê biteqînin, wê birjînin. Yanî derbeyeke pêşwext bû. Eywa, ew, ew, ew bû em ê birjînin. Di baweriya min de sebebê wê nî bingehîn ev bû, hatina Ebdulhelîm Xeddam berî wêna bi eşîrê ereba re rûniştin û ew kesên feqîr û belengazên ji netewa xwe li hemberî miletê Kurd sor kirin û ji xwe ew ji silûk û exlaq û sincên di partiyên neteweperest in ku feqîr û belengazê xwe tim ji xwe re dikin ardû li hemberî pêkhatiyên dîtir. Ji bo vêna yanî dewletê jî qet bawer nedikir Wan bawer nedikir ewa digot devereke wek Qamişlo yan Amûdê bi taybet di baweriya min de li Amûdê teqiya. Belê ji xwe pirsa min ev bû wek li ser Qamişlo li ser Qamişlo rejîmê komployek tune ku weke komkujiyeke mezin li Qamişlo pêk Ez dibêjim komplo ku çêbiba wê li Amûdê çêbiba. Ji ber ku Amûdê taybetmendiyek wê heye dû di Amûdê jî li ber ku timsal lê şikest. Ez dixwazim tiştekî dî jî bêjim di vêna de. Di di duê adarê de yekî ji hevalê PYD'ê Em in siyasî wî xwest. Piştî çû pê re ew pirs mirs kirin, min jê re got çi çi ji te xwest? Got ji min re gotî me bihîstî hûn ê timsal bixînin. Belê, hîn timsal neketiye. Timsal neketiye. Belê. Yanî ev ciyê pirseke mezin e bi rastî. Yanî bi her Got jê re got, jê re got got min gotî ya em newêrin di ber wî re lê binerin em ê çawa timsal bixînin. Piştî got timsal ket gotina wî min hat bîra min. Di baweriya min de heger qetîl'am hebaya wê di Amûdê de baya. Wê bixwest zanaya Amûdê wek nimûneyekê Helepçê çawa bû, wê derbin mezin li Amûdê xistana ji bo ku Kurd çavê wan bişkenan danaya û hem jî pê qewmîçiyê xwe razî bikirana gotana vayê avaya temamen. Ji bo vêna wan bawer nekir ku ev bi şêweyekî lezgîn ji Dêrikê dest pê bike di zoravar derkeve. Ji bo wilo ewana îca îhtîmalin didanîn. Got me, yani wek got bêjê erebî dibê enqelebe sihr ala sahir. Ne li gor hesabê wan derketin. Belê. Yanî wan texmîn nedikir ku wilo bibe. Di vê texmîna ku piştê ku rû da ku evana îca me serhildaneke mezin li hemberî xwe vekir em ê çawa vê serhildanê vemirînin. Li her bajaran bang xelkê kirin, ez jî yek di nav wan ke xelka de bûm. Wan xwestin ku em ê vê deqa hanê bela fire nebe, em em zanin pê kê çi kiriye û çawa kiriye, em ser vê gelkê ranawistin bo ku xelk destê xwe nexin nav rewşa me yê heyî de û me me berra hevdu nedin û welatê me xera nebe û partiyê Kurda Partiyê Kurda jî qet roleke heger dibe ku hinek di nav wan de hebe lîstibê jî bes wan ew tevgera wilo mezin çêbû, ew serhildan û raperîna ku di çend saetan de bû dikare bêje. Em kan bêjin gel li tena xwe li kolana ma. Gel li kolana ma bê serkêşî ma û piştî wêna jî yanî rojên bi dû wê de jî heger Partiyê Kurda amade bana ya karîbana rahiştana vê Barê hanê wê karîbana encamin jê derxistana wê nîzam bi xwe bihata ber tiştnat. Û gotina Bişar wexta ku got Kurd beşeke resene ji pêkhatiya civaka Sûrî ewaya tenê ji bo ku karibê ew ew tiştê ku çêbû ew teqîna çêbû wana hinkî da biçîne û bimije. Ji bo vêna heger Kurd wê çaxê partiya tevgerê siyasî Kurdî amade bana dikarîbûn bi rejîmê rê daketana Guftûgo û hîwar bikirana. Ez yek ji wan ku em bi wê komîta a ku ji Qesr Cemhûrî hatibû roja çardê mehê êvarî saet duwazdeh şevê em bi wan re rûniştin û çend xelk ji Amûdê hebûn ji Qamişlo jî hebûn. Ev gotin hat kirin got ku ku hinek ji me re dibêjin xerîb in, ku hinek dibêjin kesê bê nasname ne, hinek dibêjin Apo çiya wilo kiriye. Belê. Ez bi xwe me wek mudaxelakê kir, min got tiştek heye di navê wê. Yanî xwe bê alî kirin. Got ev got xelk dibêjin, got malûmayên me re dibêjin, got yanî dixwaze bê bibêje û ne xelkê kurdê Sûrî nin. Yanî tê xistê terefekî biçûçik. Min got ez wek şexsekî yanî ez dibêjim tiştek heye di wê navê de navê pirsa kurdî. Hîşam Bextiyar bi xwe bû. Min got tiştek heye navê wê pirsa kurdî ye. Ev pirsa kurdî neyê çareserkirin pizotekî di bin ariyê de yê. Kengî ku atmosfer guncaw bibin û ev pirsa hanê biteqê, ji bo wilo gerekê ku hûn vê meselê guftûgo û hîwarê bikin bi şêwayekî aqlane û bi guftûgoyê vê meselê çareser bikin. Soz da ku em soz didin ku ev rewşaya. Bihedê aram bibe em ê dest bi vê vê pirsê bikin û bil'eksî wêna rewşa rewş serûbinî hevdû kirin û bêtir fişar kirin û Kurda di encamê de yanî ebret di encama de yê. 12 Adarê Kurda tu encam jê nekir. Tenê ma weke ezmûneyekê ka îja ew dibe pirsek de Kurda çi ezmûne ji Çi fêde ji wê ezmûna 12 Adarê kir? Belê, mamoste Beşîr di 2004 de dema ev serhildan çêbû an jî komkujiya Qamişlo, weke rewşenbîrê Kurda jî mijûl bûn. Digot tevgera siyasî wê mijûl bibe, demek din de eger serhildanek rabe wê bi rêxistinkirî be. Gelo tevgera siyasî ya Kurd ti encam ji ti amadekariya wan hebû dema şoreşa Sûriye dest pê kir? Lê ya ku ew ji xwe sosirmet bû, tiştê cê mexabiniyê bû bi rastî di wê pêvajoya anî de, Ku xelkê xelkê Qamişlo bi taybetî berê ku bir mesele bûyer di Qamişlo de bû. Dema ku xelk rabûn li hemberî wê tîma şofînî ku li ser sembolên xwe qeyidîn ser rêzdar Mesûd Celal lê ew bûyera ku çêbû di encamê de sîh insan şehîd ketin bûn qurbanê wê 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 komploya hanê. Heta bi ragihandina wan heft roja heftiyekê behsa wek nûçe nikarîbûn bikirana ya. Sedem çi bû nerîna te? Sedem têkiliyê wan ê eleqatê wan hebûn. Yanî nikarîbûn ew sînorana derbas kirin. Tenê a ku textiye kir Roj TV bû û helwesta Qendîlê bi xwe diyar bû, marûf bû. Li gel ku hinek etrafana lê cihê ew jî cihê mixabiniyê ye, di wan rojan de şeviyan şevan de civîn çêkirin. Li bajarê Amûdê jî bi xwe civîn hatin çêkirin ku dakevin kolana bibêjin ev ê ku ev xerabî kirine giştik sempatîzanê PKK ne ku ji ber serokê wana teslîmî tirka bûye, teslîm peymana Edenê berê. Bi Edenê evana ev xerabîya hanê kirin. Yanî di encamê de ew pêvajoya 2004 heya 2011 çend sal derbas bûne. Ew hêja bû ku partiyê Kurda hinekî li xwe vegeriyanaya, bi gotanaya ka me çi kir, me çi fêde kir, me çi stend, me çi nestend, ji me re çi bibin, em çi bikin rojên pêşî de. Eynî dîsa di Adarê de, yazdeh Adarê ne? Yazdeh Adarê rewşeke guncaw û munasib ji encamên Bûezîzî li Tûnisê, rewşeke nû li Sûrî veda li ser asta hemû dever û cografya Sûrî lê baş bû hinekî Kurdan weke tewrî gotin em dixwazin ji xwe re cebhakê çêkin, tiştin muhtemel çêbibin ku em karibin rajin vî barî wek deklerasyona 11 partiya li Hilêlîkê hat elankirin cihê kêfxweşiyê bû û hemû milet jê razî bû xwestin ku wa bibêjin wa yekitiyeke Kurda li dar dikeve Xwedê giravî Tiştên ku derfetên ku çêbibin û ecwaên û atmosferên guncaw çêbibin wê tevgerê me yê siyasî karî serfireştiyayê bikin. 2004 jî wilo kirin lê vala derket. Lê dawî di encamê de ji xwe we dît ew pêvajoya hanê bê bi kû de çû. Dîsê beşekî mezin qet baweriya wî na bi hêza wî û serpireştiya wî nehat, bûn ketaf û pêgirê xeyrî xwe. Belê Rêzdar Beşîr ji xwe her dem jî dewletên dagirkerê Kurdistan hiştine ku gelê bi gelê Kurd re jiyan dike, tim wan weke gelekî cuda bibîne, dijminê xwe bibîne, dixwaze welat ji hevdu bixîne. Di ça di 2004 de jî rejîmê wa kir, di 2021 de jî weke dibêje rejîmê li Dêra Zorê û li van devera wa kir, dema dawî de jî ev siyaset meşandin. Çi guhertin çêbû piştî şoreşa 19 Tirmehê? Yanî tiştê a herî ku ez di baweriya min de wek avantaj Tevgera Rizgariya Netewa Kurdistan re ku ew qiryanên ku çêbûn vê dawiyê ku xwendineke saxlem wek xeta siya girtin. Ew xeta siya jî di hundirê wê de pir tiştên hêja hatin kirin. Ew jî ne ji encamê 2004 a bû. Ew 2004. Ji ber ku 2004 wek me da xuyanîkirin rejîmê xwe ji ber da alî ku ku tiştên ku bûyerên ku çêbûn gişî xistin hustê hin êlên hin ew êlên deverê ku ewana êlên ji xwe ber bûn û berê ew nakokî di navbêna wan û Kurda de bûn ew vî tiştê rabûn. Lê di baweriya min de ew hêza ku rejîm tim û tim weke ardûwekî ji xwe re bi kar tanî li hemberî pêkhatiyan tev da Kurda dikarîbû Bi fikrên netewa demokrat a ku di nav hundirê wê de biratiya gelan ku karîbûn ew cilik ji bin nigê rejîmê heya astekê kişandin. Di pêvajoya qiryana ku ji nozdeh tîrmehê û heta ev ketin sala çarda dijî gelek tiştên hêja hatin kirin li ser asta Rojhilatî Feratê yan jî Bakurî Sûrî û Rojavayê Kurdistanê. Wan dikarîbû beşeke mezin ji wan erebên ku Dibe ku gelek ji wana di wê pêvajoya 2004an ku hatin ketin talanê, talana xistin li Hesiça û li Qamişlo dikanê kurmanca xistin, ez dibêjim belkî hinek neviyên wana îro di nav Qesedê de li hemberî DAIŞ'ê ku xwîna wan û Kurda û Siryaniyan bi hevdu re rijiyayî ev weke dibêjî hêmanekî esasiyê ye bingeheke esasî yê xeteke rast e ku em karin îro pişta xwe bidênê û em wê bibe ji bo Sûriya pêşeroj bibe hêmanek em karibin destûreke nuh yan jî welatekî ji bo hemû niştecihên Sûrî ava bikin eva ya tiştekî hêja yî baweriya. Belê. Rêzdar Beşîr xwe meha Adarê wek me anî gelek bûyerê wê çêbûne 2004 a 12 Adarê Her wiha ji Helebçe û têkçûna şoreşên Kurda bi giştî gelek bûyer tê de çêbûne. Adar bi giştî weke nirxandineke dawî em çi encama ji van bûyera derxin? Weke komkujiya Helebçe, Enfal, 12 Adarê em bigihîjin çi encama ji bo tevaya tevgera siyasî ya Kurd? Yanî tiştê ku rû danin ewana tev dijî wek her yekê ezmûnayeke wê heye. Ji Helebçe bigir yanî a herî mezin, bûyera herî mezin û êşdar 5000 însan ku di rojekê de jiyana xwe ji dest dan şehîd ketin, dibû ku ew roja baran nehataya belkî 75,000 însan şehîd biketanay. Belê. Ji bo vêna ew sinyal in, ji bo wêna ew tarîxa ku çûyî ji bo Kurda karibin îro di roja îro de ya herî ji bo me girîng e bi taybet ji bo 12 Adarê ku ew 12 Adarê Tiştin tê de qewimîn ku hemû beşên civakê tê de beşdar bûn. Belê. Yanî aliyê hizbitî derbas kirin, aliyê eqîde, olê derbas kirin. Ev aliyê tebeqe û çînî tev de derbas kirin. Ji bo vêna ew hêman çi bûn? Ew yekîtiya hanê çi bû? Gerek e partiyên Kurdan, ehzabên Kurdan li wê xala hanê vegerin. Ew xal geleke girîng e û ana hîn jî derfet heye ku em karibin vêna istismar bikin û rewşên heyî ku em van tiştana pêk bînin di bin banê kongreyek netewî be ji bi çi navî em lê bikin ji ber em dinerin xeterên mezin îro dîsê dagîrkerên Kurda bi taybet bi serkêşiya Tirka çavê wan lê yê Dîsa haziriya xwe şerekî mezin dike. Şerekî mezin bikin ku Kurda xwe bi xwe berra hevdû din. Evaya.